Kongra Star û Yekîtiya Jinên Êzîdî ji bo nîqaşkirina rola jinan ya di şoreşên cîhanê de komxebateke li Şehbayê li dar xist. Bi dirûşmeya Xwedawendên Azadiyê û tekoşîna li dijî rejîmên dîktator îro komxebat li hola Çand û Hunerê ya navçeya Fafînê hate lidarxistin. Di komxebatê de mijarên weke rola jinan ya di şoreşên cîhanê, tevgera azadiyê û şoreşa Rojava de hatin nîqaşkirin. Beşdarên komxebatê jî nerîn û pêşniyarên xwe pêşkêş kirin. فلسفة القائد العظيم عبدالله أوجلان. Îro em di vê nedwê de beşdar bîne ê ku ji aliyê Rêxistina Kongra Star û Yekîtiya Jinên Êzîdî ve pê re bîn. Mihwarên ku tê de hatine xwendin, mihwar yekemîn ser rola jinê di hindê şoreşa cîhanî û rola mihwarê duyemîn ser rola jinê di şoreşa Kurdistanî de û Rojava de taybet em bigirin dest. Niha di hindirê vê mihwarna de rolê jinê. Tabî em dizanin di destpêkê avakirina cîhanê de heya rojî îro tim û daîm berxwedaniya jin heye. Li di civaka xwezayî de em kênin bigirin dest berxwedaniya jin li hemberî em bibên tebîetê ya jî bi tebîetê re berxwedaniyê meşandin ji ber ku di hundirî civaka xwezayî de her kes bi xwezayê xwe jiyan dikirin. Çawa tewazunekê navberê xwezayî û mirovahiyê ve hatibê çêkirin û eynî mirovahî jî tecrûba xwe ji xwezayê digirt, yekbûnek navberê tebîetê û însana va hebîn. Derfetek ji me hemî jinan re vekir. Ber ku di vir de em ê li ser mafê jinê deng kin, rola jinê di şoreşê alemê de û şoreşê Rojava de çi bî. Berê me didî her tim jinê jî li kêlek mêra kar xebatî xwe dida meşandin. Wek di herba de muşareke dikirin, yanê çi şer ba çi çi ba li kêlek mêra dikirin. Bes tim mafê jina Mêr dixor, yanî mêr heqê jinê nedidoyê. Bes di derin tiştî basît de tiştî nete yanî ehemiyê nedidonê. Wek digo birîna derman dike, digo xwarinê ji ew eskera re çêdike. Di vî tiştî de digo jin kar xebatî xwe dide meşandin. Bes sîleh radikir, li kêlek mêra şer dikir. Heta ke ser çavê xwe digirtin manê kes nas neke ino hevo mêr e lê jin e. Bes ti carî ti kes çêrê vê kar xebatî jinê nedibî tim mafê gende dihat xwarin. Rexne dike li hereketa femînîst û em wê jî vê rexne.